Êvar bû hinekî sar bû wisa li benda te bûm wisa destê min di bêrîka min de cixare di nav lêvê min de serê min li jor bi xwe re dikeniyam bi hêviya ku tu yê werî. Belkî minê çîroka xweş te re bigota, çîroka ku çima hatim vî bajarî, çima ronahiyê vî bajarî zerin, çima ev kolan hemû jî kevirin, çima herkes dişibe te, çima herken wekî dengê te ye, belkî jî minê nekarî tiştek bigota. Êvar bû hinekî sar bû dibe ku tu nehata jî wisa li benda xwe bûm wisa destê min li ser hev piyê min li ber hev nêrînek li valayiyê. Belkî minê çîroka te ji xwe re bigota, çi ji çîroka te bêjim, hinek êşê ku te ji min re hêştin, demsalek pelweşiyayî, çend tayê porê te û çend gotinên evîna ji bîrçûyî. Xeyal hene hene lê nizanim ez ê çi jî kêre bêjim. Wisa vala me wekî bayê li ber bavê çe û niha li ber kevirekî rûniştî me. Brîskê baranê li rûyê min dixin, çend pelên weşiyayî firîn û çûn, tiştekî din tune, êvar e hinekî sar e.